Derbarê van mijaran taybet aloziyên Dêrazorê ku ev demek e di navbera çekdarên ser bi Encûmena Serbaziya Dêrazorê her wiha eşîrên Dêrazorê û hêzên Hesedê û hevpeymanên nêvdewletî de dirust bûyne. Beriya niha jî me pakêçek hebû ku hawlatiyên wê derê tirsek heye, dibêjin tirsa me heye, me zanyarî hene, em wiha texmîn dikin ku careka din ev aloziye vegerin navçeyê, hêj navçe weke pîwist nehatiye kontrolkirin yanî rewş ne ewleh e. Derbarê vê mijarê min mêvanek heye berêz berêz Îmran Mensûr parêzer û şirovekarê siyasî ji Parîsa Fransayê digel me ye. Berêz Îmran êvar baş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Destpêkê em bêjin yanî kî sodmend bûye di van aloziyên ku li Dêrazorê dirust bûyne. Ev bi tewcîhata layenekê derekî bûye yan ke ku di navçeyê de metirsiya serheldana careka din DAIŞ'ê hebûye? Belê, êvar baş. Ev karekî bi rastî havînek germ bû li ser Kurdistana Rojhilat hatibû, Kurdistana a Sûrî jî. Yanî Berêz Îmran. Berêz Îmran. Kerkûkê heta gem karim bêjin jî giya bû Dêrazorê. Ev xet giş hatibû germkirin, hatibû wek dibêjin ser agirekî, agirek mezin ve bi. Lê helbet tewcîha Îranê bû, em zanin pê berî ev şerê derê rabijî, şerekî yanî destpêka şerekî li orta bajarê Hesekê jî hebû di nav kesên û qeweta hêza a cihê bin Dîfaa Wetenî ye ve jî hêzek di bin destê Îranê de yî kar dike li hundirê muhafaza Hesekê yê di hundir ew jî yanî şêxê ereba rabûn hev di hundirê ê bajêr de. Ev karê bû karekî ana aram bûyî hinkî lê tirsêk pir mezin heye di nav xelkê de xelk ê kesê karê sîvîl kirin ê karê xwe sekinandibûn vegeriyanê dîsa ana karê xwe dikin li dêrê û li cihê êg şer lê çê bibû lê bi rastî bi tirsekî pir mezin. Hewaciz çê kirine qeweta Qesed ji ê berê heger em bên 50 bûn ana bûn 100 haciz. Tirsek heye di nav sivîla dige ev kar vegere. Weke îro yanî teqînek hebû li dûrî hacizkî bi 100 metrî jî. Yanî kar kar girêdayî di nerîna min de di hundirê ê Sûrî de di orta eleqeta Emrîkya û Îranê de ye. Baş e. Kewate ev pirs pirseka siyasî ye nek ewlehî ye ku îdîa jê re tê kirin. Na ebeden pirs ne ewlehî ye, helbet pirsek polîtîk e. Xelkê ereb li wê mentiqê divê em divê em tiştna bêjin jî bi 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 kêmî nîv deqê. Yanî ev xîtaba ag kerahî ag dijminayî çêbibû yeka kevn e yanî ev ji heşteyî di berî heşteyî di behs bi kar anîbû dijî Kurda diriya behsa a Iraqê wala behsa a a Sûrî jî kar anîbû heta giyan vê merhelê em zanin pê şerê heta 2004 jî wexta çêbû nav xelkê derê de bû û kurmanca de bû li Qamişlo çêbû ew jî weke xerabîkî hebû ji sîstema Be'es. Ana îro rojî karê gi çê dibe yanî karekî polîtîkê giş pev girêdayê lê ez ê nerînekê bêjim yanî belkî hebkî wilo nerînek dûrî ana erdê ye. Rejîma a Esed bi gelekî xwe bi Mosko û bi Tehranê girêdayê dikaribe tiştekî bike. Lê Tehran weke ev vê şerê vê dawiyê xuya kir ji Kerkûkê heta em bigihêjin jî li aliyê Dêrê ev xeta wilo dirêj şer rakir. Yanî weke nerînkê da dikare tenê bike bê rejîma Esed û bê heta firokê Rûsya em zanin pê yanî berî şolê sê meha heta sarûx jî biribûn dêrê Îranya bilmuqabil Amerîka jî F 22 F 35 şandibûn kondirê Kurdistana Sûrî de. Yanî karin wilo dibûn eskerî bêdeng ji ber ku guftugot hebûn li aliyê ê dibin bê çav jî di orta Îranê û Amerîka jî de. Ji ber wilo îro teyarak firiya ji Qeter çû Îranê ra ji pênc girtiyê Amerîkî vegerîn Amerîka. Yanî ev guftugot çêdibin mexa bijîn bêjin lê li ser erda me çêdibe lê guftugot mezin çêdibin di heqê me de û di heqê miletê me de ê sivîl yanî karekî zor li ser wan çêdibe bi rastî. Aha. Wê çi kar vedan hebin li ser navçeyê Rojavayê Kurdistanê bi şêweyekî giştî? Yanî ana em ê biner min e yanî tiştekî gelkî baş çêbû ku eşarê kurdî jî xwe nekirin wek wan eşara ji ber ku yanî sosyeta kurdî. Bûyî sosyetek polîtîk yanî ketin ehzaba dû nerîna xwe siyasî kirin. Lê mujtemeyê erebî heta ana mayî eşairî. Lê sunne weke navê em bêjin weke sunneyê Iraqê em nav bikin sunne ê Sûrî heta ana bêxwedî ne yanî ti seroktî ji war nexuyaye. Giş eşair in her eşîrak xwe bi şêxê xwe girtî ew şêx jî bi xwe ne li hev in. Bendora Sûrî giş ji Swêda gim pêkevin ana gi Swêda hebkî bêtir xîtaba xwe hildayî dijî Esed û bêtir dixwaze weke rizgarîkê biçûçik çêkî jî bi ala xwe nî a em karin bên durzî hene. Sunna jî dixwazin weke vê nerînkê çêkin û em zanin xortin hebûn li Reqayê û li Dêrê jî daw dikirin ku weke îqlîmekî ji xwe çêkin. Di nerîna min de di rojê pêşî de wê hinkî belkî Qesedê hinkî xwe bikişîne û hinkî bêtir azadiyê û yanî serbestîkê bêtir bide ereba li wir ku îdara xwe bikin. Lê bi rastî ev vana wê tedak mezin li wan bê ji ber ku wê dîsa karê petrolê destê Amerîka û Qesedê dimînin. Lê ew kesê sîvîl ê li dêrê wana wê têkevin bin destê eşîra de, nekarin eşîre karkî polîtîk bikin û îdara mantîqê bikin weke karkî sîvîl dibe ana em bibêjin yanî çil Idlibê be çil aliyê Kurdistana. Kewate yanî çên bêjin hêzên Hesedê heya niha nekariye hêjta 100% armanca xwe li Dêra Zorê û derdorên wê bi dest bixe. Bera em taybetî vê bêjin. Ana hêza Esedê, Hesedê bi karê Amerîka re, bi Amerîka re kontrol kirî mentiqe. Lê em zanin ji 2019 jî de, ji weda ku DAIŞ ketî jî heta ana tu kontrola wek em dibêjin nebûyî. Timî xelk metirsî hene, timî bombe difecirin, timî weke dibêjin silîlê ê DAIŞ hene ê razayî, timî xelkê dikujin, timî yanî ceraim çêdibin li wê mentiqê. Helbet wilo ye. Lê ana weke em bêjin karê Ev tiştêkî çê bûbû, ew yanî agirêk vebûbû, ana vemiriyê, qesed kontrol kiriyê, lê ne ew kontrola agir em dibêjin in wê xelk vegerin û bi taybetî wê bi azadî karibin karê xwe bikin. Na. Kewate hîn pêşbînî nakin di sibê rojê de ev navçe aram bibe, ewleh bibe. Yanî ew tirsa welatiyên Dêrazorê ji bo Kurdistan 24 gotiye, axiftîne, daxwanî dane, gotê tirsek li cem me dirust bûye, em ditirsîn careka din alozî ber bi navçeyê ve bên. Yanî hin pêşbînî dikin careka din alozî hêj dirûst bibin di navçeyê de, şer û pêkdadan dirûst bibe. Belê. Belê karê gil dêrê dibe em zanin çemê dêrê bûye wek hedekî fasil weke sînorekî di nav her du aliyê dêrê de. Li vî alî rejîma Esedê û Îranê yê û qeweta Îranî yê li aliyê dijî Em zanin pê qeweta Hesedê û bi Amerîkana re ne li firok li jor firok xeta a Rûsayê û li aliyê din xeta Amerîkayê. Ew nuqta hinigê nuqta gelekî yanî hesas e, gelekî girîng e xelkê me ê sîvîl xwe bidin alî ji wê mentiqê di nerîna min de ji ber ku ew mentiqa hinekê girêdayî bi guftûgotê ê Amerîka û Rûsa. Lê zinderîkê dibêjim polîtîk ana tê gotin li ser prêsa Amerîkî heger Amerîka bêtir guftûgotê xwe xurt bike bi Îranê re û weke înqîlabekê çêke, yanî nerînek pir mezin heye weke nerînkê çêbibe di nav Tirkad û Mosko û rejîma Esed bêtir ji Îranê û Îranê derxin ji nav xwe ji ber ku Îranê jî weke nerîna xwe dinere guftûgotê wê nav cî bên bi Amerîka re nerîna min wê di halfê xwe biguhere wê xwe ji Tehranê û rejîma Esed berde wê xwe berde aliyê Amerîka û aliyê bajarê Erebî Siûdî jêr çêtir in. Kak Îmran ev aloziyên Dêra Zorê eger dîqet bidey Yanî bûye aloziyeka nêvdewletî, Emrîka li ser axiftiye, Tirkiya, rejêma Sûriyeyê, Êran, yanî gelek welatên din mijîrî vê aloziyê bûne û aloziya Dêrazorê ku dirust bûye. Kewate çareser çi ye? Divê çi bê kirin ji bo vê çendê ev aloziye di berjewendiya navçeyê de bidayî were? Yanî ev e pirsek pir mezin e, girêdayî bi hundirê polîtîka a Şamê û a ge wê Esed bigê kû de heta kingî wê Esed ser hukm be ya wê Esed here. Ev e nerîna min de girêdayî bi giştî bi polîtîka li ser Sûrî be. Lê wexta ku bixwazin weke aramkî ana çêkin û bêdengîgê çêkin mexabe em bêjin lê divê Sûrî perçe bibe weke heger ne heşkere bijî lê bêtir perçebûn bêtir xuya bike weke çilo li aliyê Idlibê xuya kiriye Çilo li aliyê Swêda xuya dike robro îro wê li aliyê Kurdistana Sûrî jî wê xuya bike bêtir perçebûn. Heger Sunne karibin îdarakê ji xwe çêkin, polîtîkekê çêkin û weke tehalufkî eşairê erebî çêkin, mexabe em bêjin ji gerek têkevin eşairî derkevin, têkevin warê polîtîk di ehzaba ji xwe çêkin, karibin îdara mentiqa xwe bikin wê çaxê Sunne karin. Lê heger ne wilo bi bi rastî Amerîka ji xweşik vî tiştî zane, ji ber wilo Amerîka dixwest Kurd. Kontrol bikin ji bo karibin îdareyê mantiqê wir bikin jî nekevin destê ne rejîma Esed û ne Îranê de. Lê em zanin ev jî mexabeke Ereb nekarin weke îro ro îdara mantiqê xwe bikin weke weke polîtîk yanî nekarin îdare bikin ana. Zor baş e. Berêz Îmran Mensûr, parêzer û şûrvekarê siyasî ji Parîsa Ferensa li gel me bû. Gelekî spas Berêz Îmran. Her hebin.